Belê temaşevanên hêja her li ser dawîn pêşhateyên hevkêşa Rojavayê Kurdistanê her wiha gera John Bolton rewşkarê ewlekariyan jî ewlehiya netewî ya Amerîka ji bo Îsraîl û Tirkiyê ez ê li gel mêvanê xwe Şiyar Xelîl rojnamevan niha biriya Skypeê ji Silêmaniyê bi awayekî zindî li gel me yê. Dem baş mamoste Şiyar destpêkê de em ê ji dawîn pêşhateyên hevkêşa Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin bi taybetî li ser astê liv û tevgera navdewletî çi xwendin jê re tê kirin? Şev baş ji we re. Bi xwedê yanî ev ev demê biçûk de tiştê dibê li gel Emrêka û Rojava û Tirkiyê tiştin pir girîng in, tiştin girêdayî ne bi qeraratin navdewletî û tiştin girêdayî ne bi musteqbelê Sûriyê hemî yanî em zanin yanî ev tiştê çêbûye tweetê Trump belav kiriye ji ber ku Leşgerê Emrêka bikişin ji Sûriyeyê pir reddat fe'l çêkirin, ew reddat fe'l li erdê jî xuya bûn, xuya bûn li aliyê YPG û Îdara Zatiyê nû ketin nav hev guftugo nû li aliyê rejîm jî heya çêbûn yanî ev tiştna giş girêdayî ne nû em niha Muqbil in ser xitwak nû, ser xitwak ê pêşerojê Sûriyê cuda bike û xuya bike bi rengekî nû. Baş e, tenha te behsa tweetên Serokê Amerîka kir. Ez dixwazim pirsekê di vê derbarê de bikim. Ji ber çi dema ku Serokê Amerîka Donald Trump di her tweetekê de yan her tweetekê belav dike, hevkêşa Rojavayê Kurdistanê aloztir dibe. Sedema vê yekê çi ye? Bi xwe yanî ge em em zanibin baş bixwînin ji destpêkê şoreşa Sûriyê de heya niha minatiqê ew ew topraqê îdare zatiyê tim tim bi tirs bûn. Tim tirs bûn ji ber ku ew girêdinbûnên wan tîkeliyên wan bi aliyê Rûsa re hene, bi aliyê rejîm re hene, bi aliyê Îranê re hene û tîkeliyên wan bi Amerîka re hene. Yanî heya niha nikarîn yanî Erdiyek baş ji xwe re çêkirina na bi dewletin navnetewî re. Ji ber wê yanî destpêkê me digot, me digot Efrînê biçe. Efrîn ew nimûneyek mezin bû. Efrînê biçe ji ber ku Rûs nabin heval. Rûs ji dema Mehabadê de dijmin in bi Kurda re û rast jî Efrîn çû. Piştî Efrînê me got dor tê Kobanî û tê Qamişlo û derdorê din. Digotin na em têkelî me bi Amerîka re baş e a me dît yanî wextê Trump tweetkê neşir dike ekîd Trump ser destê xwe re neşir nake yanî bingehek wê tiştî heye siyasî mezin li Amerîka bi qerarê Trump re ne ino Hêdî bes e yanî ji bo çi em em Kurda deam dikin li Rojava ji bo çi em îdara zatiyê deam dikin divê em bikişin divê muqabil hebin divê pere hebin ji ber wê yanî ev zeîfbûnek ji îdara zatî ye îdara zatiyê heya niha bi şekilkî hizbî bi şekilkî munferêd kar dike û nikarê tîkeliyên rast bi derdorê xwe re veke bi derdorê xwe re kesê Kurd in wele kesê Ereb in ji dewletê din ew Tirk in. Baş. Kak Şiyar, ji bo gengeşekirina rewşa Sûriyê bi giştî û bi taybetî dîtina çareseriyekê ji hevkêşa Rojhilatê Çemê Feratê re, dawîn pêşhate wekû destpêkê di me got, gera John Bolton, rewşkarê ewlehiya netewî ya Amerîka ji bo Îsraîl û Tirkiyê bû. Li gorî nerîna te, li gorî xwendina te, gelo ev ger wê çi çareseriyekê ji hevkêşa Rojhilatê Çemê Feratê re bibîne? Divê divê me re li vê xalê de me re tiştekî xuya bike. Amerîka yanî bi zû zû nakişê ji Sûriyê ji ber ku Amerîka naxwaze ew leşkerê Îranê ew hêzê Îranê li şerqê û li Sûriyê bi quwet bibin. Amerîka ê bikişê di demek dirêj de ne di demek kin de ê bikişê bi şurût ê bikişê bi bi çarek din ji rewşa Sûriyê re bibînê. Wek tiştê em dibînin Bolton çû Îsraîl û li Îsraîl berî vê bi rojekê du roja got em ji Sûriyê bikişin di demek dirêj de lê em dixwazin Kurda biparêzin. Em dixwazin Kurda biparêzin ne em dixwazin Apocî li ser. Halê xwe bimînin yanî bila bila em rast bin yanî wextê vê gotinê dike dixwaze Kurdê Sûriyê hemî ev yanî ev topraqê Kurda biparêzê bi şekilkî bibe qaîdek ji Amerîka re li Sûriyê wek çi li Iraqê çêkirî li Kurdistanê çêkiriye. Bi nirîna me Amerîka bikişê di demek dirêj de ne demek kin de ê bikişê Iraqê û ê mesafakî çêkê mabinê xwe û Sûriyê. Û ê bimînê hîmayeta Rojava bike, ew menatiqê Kurdî Sûriyê bike lê ne bi vê rengî, ne bi vê rengî ev îdarê heye yanî ev tişt tenê ê çêdibin niha Rojava nimûne kenekê berî vê bi çend roja derketin gotin em dixwazin nêzîkbûnekê çêkin di mabînê her du aliyê Kurdî de ev xitwak ji îdara zatî ye bila bila em em rast biaxivin yanî îdara zatî Bi dextin duwelî ji Fransa û ji Amerîka niha dixwazê nêzîkbûn kêşeyekê, guhartin kêşeyekê di îdara zatiyê de leno ew zanin yanî ev rengê hizbiyetî, ev rengê bi tenê nikarê îdara mentiqê bikê û kesê navdewletî jî qebûl nabin yanî razî nabin ji ber ku dextik li wan heye, dextik heye. Derbarê seredana Bolton û şanda li gel wî şanda pê re ji bo Tirkiyê piştî derbasbûna du demijmêran Di navbera yan jî encamdana civînekê di navbera her du şandan de, şanda Amerîka û şanda Tirkiyê de bi serokatiya John Bolton ji aliyê şanda Amerîkî û bi serokatiya berdevkê serokatiya Tirkiyê Îbrahîm Kalin ew civîn bê encam derketin. Her wiha serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ji aliyê xwe de jî rexneyên tund li gotarên Bolton kir û pêşwazî li Bolton nekir. Baş redkirina Erdogan ji pêşwazîkirina Bolton her wiha çûna Bolton ji Tirkiyê bi acizî tu çawa şirove dike? Niha em nizanin heya niha çi çêbûye di ew rûniştinê Bolton de lê tiştê derketî ser ragihandinê ino yanî ew celsa ne baş bû û Erdogan ne razî bû bi Bolton re gotî ino tesrîhê te li Îsraîl gotibûn ne baş bûn ji bo Hîmayetê Kurda li Sûriyê em razî nabin, divê pkk ji Sûriyê derkeve, divê divê ev yanî rengê leşgerî li Sûriyê nemîne li aliyê Rojava lê ez dibêm eno Amerîka razî nabê, Amerîka razî nabê ji ber ku niha pkk ew îdara zetî ew PYDê Rojava teslîmî rejîm bike yanî Îran qewîm dibe, Îran qewîm bû yanî xetereke li ser Amerîka, Amerîka Yanî meşrûeyê wê di Sûriyê de nifûzê Îranê kêm bike û hindik bike. Ji ber ku naxwazê ev Hîlal Şîî ev ê derbasî Rojava dibe, mezin bibe û çê bibe. Ev netîce me digînê netîcakê ino Tirkiye li dawî ê neqda bike lê Tirkiye namînê dijî Lê Serokê Tirkiyê dibêje em roj din li ser encamdana operasyona leşkerî li devera Rojhilatê Çemê Feratê û dibêjin em ê derbasî deverê bibin. Her wiha Piştî encamdana civînekê di navbera Trump û Erdogan de, Serokê Tirkiyê soz bi Serokê Amerîka da ku ew wan hêzên ku li gel artêş yan jî hêzên Amerîka li dijî DAIŞ'ê şer kirine wan armanc nakin. Yanî çawa ev yek tê xwendin Kak Şiyar? Ez Ez bawer nakim Erdogan derbasî Rojava bibe ji ber ku yanî ev derbasbûnê Rojava Li ser çi binemayê tu dibêje li ser çi binemayê tu dibêje Tirkiye derbasî Rojhilatê Çemê Feratê nabe. Gelek alî, gelek şirovekarên siyasî Kurdî dibêjin wê Tirkiye derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe yan jî deverên Rojavayê Kurdistanê bibe. Derbas nabe ji ber ku Amerîka ne ji mislahetê wan e Tirkiye derbas bibe. Ê derbasî Munbij bibe. Yanî ez zanim ne wek wek tiştê tê xwendin yanî tîkelîn hene mabinê Amerîka û Tirkiye ji ber ku Munbij teslîmî wan kin bil muqabil îdara ziyatî were guhartin menatiqê Qamişlo û Kobanê werin guhartin ev îdarak nû ji wan re dînin hîngê Amerîka de bi şekilkî dûr bi şekilkî Ji Kurdistanê Iraqê bi taybet ê ji wir de îşraf bikin ser ser Rojava. Baş, çi tê pêşbînîkirin ji hevkêşa Rojavayê Kurdistanê re Kek Şiyar, her wiha ji aliyên Kurdî di vê demê de çi jê tê xwestin bike ji bo parastina deverên Kurdî û ji bo yekrêziya nav mala Kurdî jî? Ez ji destpêkê de tim dibêjim yanî ino em nikarin bi şekilkî hizbiyetî em em îdarê menatiqê xwe bikin. Yanî me xwestî nexwestî şirîkên me hene, şirîkên me ereb hene û ermen hene û aşûrî û siryan hene. Geres em bi wan re tîkeliyê me xort bin. Tîkeliyê me xort bin bi şekilkî demokratî yanî ne bi şekilkî wek pkk ew û PYD li Sûriyê dikê. Ev şeklê hizbiyetî PYD dikê ne baş bû. Me temenê wê dît yanî di vê salê çû de. Divê divê ev tevgera kurdî yanî nêzîkî hev bibin bi rengekî nû, bi rengekî navdewletî yanî bi rengekî Umam Mutehîdê û Amerîka îşraf bike li ser vê nêzîkbûnê. Û wek ez zanim yanî niha nêzîkbûnin hene yanî guftûgon hene li her aliya lê ne di wê aliyê metlûb de ji ber ku îdara zetî em zanin wê rojê wextê gotine kenekê gotî em bila werin bîroyê xwe vekin ev partiyê kurdî piştî rojekê me dît yanî ê bîroyê yekîtî venekirine yanî qerar gotin qedexe ye vekin lê em dixwazin xitwatin rast bibin li erdê ji ber ku guneh e yanî Qamişlo û Kobanî jî ew jî wek Efrînê bibin. Xeter heye ne xeter tune Tirkî derbas Di dema niha de pêwîst e yekrêziya navmala Kurdî were dirustkirin. Gelek spas ji bo rojnamevan Şiyar Xelîl ji Silêmaniyê bi awayekî zindî tu li gel me bû. Zor spas ji bo şiroveyên te.